سلام هەواڵم هم بخێر هاتن ئیرۆ هەفتەیە گولانە 2026 دوهنا پێر ڕۆژە جەژنا زمانê me bî bi vê wesileyê ez cejna zimanê me li hemî şehîdên doğra parastina vî zimanî de canê xwe feda kirîn hevalên we û Kurdên bi şeref û namûsa Kurdî jiyan dibin pîroz dikin. Dixwazim vê rojê bi taybet li kesek din jî pîroz bikim. Ew jî mirovê bi nirx, şerefmend û qedirbilind Mihemed Öcalan. Cejna zimanê Kurdî li we û malbata we pîroz û bimbarek be. Mirovê liheng û şerefmend. Ez behsa dîrok û çêroka serpêhatiya pêkhatina vê cejnê nakim. Ehtimalek pir mezin dost û hevalên min dişopînin ji min baştir vê meseleyê dizanin. Lêbelê dixwazim vê jî bêjim. Her çi qas rojên bi vî awayî hatin sembolkirin bibin sebeba hişyartî û li xwevegerekî jî tiştek demborî û rakirina mûzeyê jî tîne bîra mirov. Nabêjim hevalên ev roj wekû cejna ziman kevşkirîn bi vê niyetê nêzik bîne. Na, niyeta gotina me ne. Ama tu bixwazî nexwazî rewşa em bi têre derbas dibin û nêzîkatiya qelemhilgirên me vê pirsê bi mirov didin pirskirin. Gelo heke ji 366 rojên salê rojek ya zimanê me be. Ew 365 rojên din ya zimanê kêne. Ev nêrîneke û heke nêzîkatiyek wisa hebe bêguman şaş. Ji ber ku ontolojiya Kurdan li zimanê Kurdî hatiye barkirin û divê di rojekê de ne we hevs kir. Ez dixwazim têkildarî Kurdî, rexne û nirxandinên ev demeke bi rês Mihemed Öcalan pêşvantiya wê dike di navenda sohbeta îro de bi cih bikim. Mihemed Öcalan wê rojê tevlî weşana rojnamevan Fahrettin Tatlibî û ji sedema Kurdî tê pajguhkirin bi navê pêşengtiyê rexneyên pirtûş û giran li qada legala tevgera azadiya Bakurê Kurdistanê kir. Vîdeoya mijarê gotinê ji saetekî zêdetir e. Qismek yek du qismên wê me qut kirine em bi hev re dubare guhdar bikin û şîrveyên xwe dewam bikin. Hema sewa zimanê Kurda, kültüre Kurda tiştek nekirine. Ez kanim rasta rast bibim. Sewa ziman û kültür tiştek nekirine ya. Binere diyak dayık ara sıra telefonê me aramış dikine. Diye Mehmet, hevala Mehmet dibe, bivan ra bibe. Bira li Diyarbakır'e, li Van'e, Dakak'e. Arrastiye tiştabim. Diye bira nivîm Türkî bê, nivîz bira Kurdî bê. Ya hakkı va dayıkana ya. Va tiştekî keme, va provokasyona. Civînê me canab Kurdî nakirine ya. Demeyîş nekiriye bede pek kısme. Em vê qebûl nakine. Me 50 terî umrê xwe têde. Her tiştê xwe me têde. Belkî ê bedel hindik dayî emin. Mal batmış bûn, mal xeraba bûn. Kesî xwe nema. Sewa efendiye me nekir. Binêre. Vê jî bibin. Diva bîstala da vekîlê deme ê ve oluşume. Navêm deme. Oluşumê Kurda. Al kuna vekîlna. Va dara ne ciyekî xalta ne mekli bikinu. Her li koşar rûnin. Maaşa bitin li koşar rûnin. Vekîlê xal kuna. Vana nikan sor. Hareketê Kurd nikan vana sor. Pirs bike. Ne rastı? Ve rastiye demedi provokasyona tutki. Ya rastı ve rastı. Şade bitirtin ya. Ya Kurda bedeli pirme zindana. Zaman çu, kültürcü çu. Tutke çiğ da biki. Evet. Cara sifte mazlum diç cemu. Teru gotuna xal ve dere goti çi. Du notaraj derbast va. Eğer ki al camane not al camanın.
سرو گود مادم کی va pêvajoyt em nev lê nakin çi nevese va dewam dikiye sen devlet divê ki ez hêvîna Kurda qebûl dikim kultura Kurda hêvîna Kurda qebûl dikim go gerekî hûn jî naşunda go bizzat mine va di notara derbasîye li Evet. İmralı'da kayıt altında li vê derê li cem nota cem herkesîne her tiştî ve go gerekî naşunda Kurdî bibe go yani go her tiştî ve demokratik kurumê ve go demokratik kurum ne ev nakin parti martiya ne BDP deme navê demokratik kurumê ve her tiştî ve kep Kurdî bibe go Meval raha gol, Diyarbakır go, me herkesi ra go. Ama asla gafşında naftin. Kemalist de aynı devam kır. Kürtü, Tam sen Kürtü kısmen. Kusura manerim. Kısmen. Kısmen yakçara. Merhaba, satara, satçava. Dest mi dimane, yeki dest mi dikin. Yahu, yine bika, her tiştak hatani dereke ya. Ne çi devab mal bira, mal rastiyat işte ama. Va gotuna saruk, deyam saruk da giredana. Aslında saruk siyaset edikine. Rastiye nakne. Saruk va hayf mahana gotiye, va yak diye. Lirraha, civine vana donuma. Ya tüme civine vana ade hattım. Mırrakna li çi partiye kircam go hayda saruk duyum ki demokratik kurum khadam kurdi be abra be peyvine. Muçima Türkiye mırratını fadel nakin ya. te salek beri biborîne tuhal serweşan amê te got ki yöneticiyê nikanı bike serok dibêje bera biçehmerin. Peki wa yöneticiyana çima ters şaradariye go bira bi terkinin gel şopê xaxinî wana jor bi qewtînin go. Binêra. Go şaradara a gelle go. Eğer görev geldi xa hizmet nikana jêra bikine go wana çilve dere digirine ya. Civara aybe go. Bine vecbi. Rasta. Serok go her hunji sorumlu ne. Serok kadroya bana ha dikine. Yak mırra düve çiye yaki sütü sala dindan payı. Düve havala Mehmet Taha Gran düve matutke biçimi. Binere. Hali düşünceye binere. Sanki abi tıştak mı batıştak kırna. Bence sali mıhatırne bu kiriye. Mesela ki abi tıştak mı kiriye. Az milletekim, az kurdakim. Mesela mafya kurdakir. Mesela insanlığı kir. Mesela çıkara mala bavê xwe birê xwe nekir mesela milleteki eğer mi çikiriye gundiyum li ber va deriye serok mi temiz va deriye 50 salî pa her tişt hata serê mi derin neterkan mi gemarî nekir hevhevala vêj me pirtiye dê tu dikê biçî wî tu fiqen giran dibe çavê min meqam mewtiyanin ya bir her giya baba qey bile hevalê südü sala derketî me pêra gom got serok got ki her tiştî xwe wî Kurdî bikine dê Mehmet abi Kürdiye ma pir ne baş. Rastofa yani emçi hada çetkin emçi duyunu. Ratiye dıştabı ma güne koy kurbanlık asam katkine kurbanlık jiwan. Ata Mehmet tırmantin. Avna nar rastın a gemarine. Rahmet. Mehmet abi. Vakut saroka. Bre va sarok mı ragutiye. Nika sala ke bar ve bugota. Mesela kongre mena em jî dişopînin hinek yek navça yek îl em bêjin kongre xuna çê dikin kongre xuna hema tevayî têbê bi Tirkî xeber didin îja ne li Kurdistanê îrol Awropa dahî artık bi Kurdî xeber nadin bi Tirkî li kongre xuna vedikin xebera serok ji bana heye û serok re dibêjin Sarok got ki rast go. Le amade go sedi haşti miş pera go yani. Me Diyarbakır go, anavi Muhammed Diyarbakır mı go, me Bingöl go, me Dersim go, me Maraş go, me Malatya go, me Hayta go, me Rago. Me go sedi haşti vana Türkleşmiş biye. Go var ne kabul kirin? Tepki kabul kirin. Vani her rakıstına suva bakın derdi kevine televizyon al karşı minin. Benevi terok şorat kir. Hemen karşı düşünce terokum vana. Asla. Terok kirne malzeme lisera ve bir kar dikine ya. Buna gran dövme. Vatışna nene gotin. Hemen rastın akına ya. Kurdi kadaha kirne ya. Ke kadaha kiriye? Bebe. Hemen bebe. Civiniye li Diyarbakır'a dua. Lavana dua. Li Sirte dua. Ke kadaha kiriye? Dua civiniye da.
bine hep dayki aşkiye döne bira nefisi bir Kurdi bede bira bir Türkiye ve nefisi bir Kurdi ya. Yani vaya ne rastla yani. Meriye ne bilvan bike? 15 salın var devam dikiyor. Bine 15 salın. Am yönetimin haj nakne kurban. Rastiye tışta çiğ mi? 15 salın var devam dikiyor. Çape kısmen. Kemalist bilmez kendine yani. O kadar. Kınayı ve dıkadiye bira kit kara bira kara. Kemalist bilmez kendine. Direktörün destvandı. Eydi demeda. Eydi beda peda xavat etkin havale me pırra baş yani. Kitle me pırri başa, kitle me pırrında. Politika, dürüstte. Ama tiştek destvanda tırne ya. Bangavadiye me dile me bak kitle çavke ya. Diyarbakır'a telefon dikine diyor ya. Bivan Rabbi bira nivisi Kurdi bekeni ya diyor ya. Vane sündü talar rakati diyor am Türk'ü ne zanna. Am Kurdi ne zanna. Rakhne mezdin jwan re. Direktörü destvan da kısmen. Tabii bak girana. Zaten İvya ödemiştik ama. Ne rastın rastiye nakme. Biraz rastiye bakın. Biraz dimane mebiner. Dev penci gulane ve se çarı düşün da ra zamane daike zamane kurdiye. Hun kafedin nakme ya. Hunlar evi milleti dukuna ya. Vacı vakil aracı, şaradar aracı. İyi yetkili ki bir işi meşandı diye zımır aracı. Akacı raknat kıma. Eci sorun ya. Eci raknat khat kıma. Kim ama nakil ya? Ma Kürt kadandın ya. Bu ne ra? Ama Bakur kadiye. Ne kadiye ya? Peki bu Hamle Avrupa çıtkın. Tab havali kara çortkın. Tab Türkiye şordukur ya. Müthiş gönderdik. Afara Fahrettin müthiş gönderdik. aval evi Türkiye zani bu. Yani em artık kazandına devlet bine devlet cimara ne bende. Devlet geçtiği hedefi koy. Devlet geçtiği hedefi koy. Yivi isyanı dike kiye? Birres Muhammed Öcalan. Muhammed Öcalan kiye? Birey peşen kapı. İsyanavi ne lehember dagir keru hainaya. Lehember kısmek wan kesin havuka xwa birebertiye dest pê dikin û birebertiyê xilas dikin. Bi navê kê taxive? Bi navê heman rêbertî. Bi qîr û hawar dibêje ez ne provokatörüm. Demekî nêrîna serokatiyê ragihandin ji aliyê qismek kesên dewla serê serokatiyê bîyî xwe yê gotin û kursî wekû provokasyonê tê pênasa kir. Ji bo em bawer bikin serokatiyê gotiye bila ew beg û axayên me yên bi qerawat bi Kurdî baxivin dubare şahida nîşan dide dibêje mazlum din jî li cem min bî mazlum din ji filan kese û ji filan derê ye em kengê û çawa hatin vê halî. Ev elmandinên me çi qas dijwar, muqeddes û serxweşkerin babo. Xelk fêr dibin em Kurd dielim. Piştî em elimin jî xilas. Em çawa û ji kengê ve bîn dilketî û aşiqê qirkerê xwe. Dîsa Birês Öcalan dibêje. Heke qurbanek lazım be bila ez bibim qurban. Ya star û bêloman. Rizkarê sosyalistê Almanî Bartol Brecht di risteyekî rista xwe de dibêje dibêjî rewş xirab e heval. Rewş ji zanîna te jî xirabtir e. Bartol Brecht dibêje. Heke ev 27 sal e. Pira herî qayîm, qazide herî saxlam û di ser de jî birayê wî nêrîna serokatiyê ya dibêje hûn çima disazî û dezgahên xwe de bi Kurdî naxivin bi israr radikîne behsa qurban û bedelan dike wê demê rewş ji zanîna me Kurdan jî kam baxtir. Ji kesek
دو اغرا چند دو زمان خوده دخوازم بجم دل خوده اما وجدانا من قبیل ناکه او دل ناهلم بجم سهو 10 سالان زندان رازایی را دبجه سرو گوتیه بو کردی باخبن هون چما به من را ترکی تاخبن روه بره می عمرک دی زندان ترکان در درباز کری دبجه کردی ها من نخوشه شبروی ام به ترکی تاخبن گلو قیک وی پرسه جمروف ناکن ترکیه تا چه اوقاس خوش بی اساد اختا یلدران هم ترکیه تا اوقاس خوش کرد جبو وی زمانی لپیش چاه ونوه پیروز بی زمان قصر و قناغان زمان خدایی خوش بکی سهود سالات زندانه در رازایی دیسا زندانیه ما جبریس اچ آنارا دبیجه خیره محمد جبو ببی خواه مقام و کرسیان وان رخنه انگرانده کی محمد دبیجه لرغم همی تهدیدین کشتنه گرتنه و اشکنجین بداوی اف 5 سالا منو بدارتیا درگاه مالا سروک کرد و من نهشت کس در مالاوی بلاوتینه قی مقام و مرتبه یا جوه مزنتر هیا کسی افکار وی و نقطایی لهمبر وی برسیوه سلام دسک اما مخابن اف جبو کسی تین زانین وان هاتی داگر کرن زختا داگر کره هف جوهر بی ذهنیتا کولونی و هفسنگ تراوماتیک در باسنا ام وی پر زلال جنزیکاتیا فهرتین پیشکشوان برنامه فهمدک tam da Mehmet isyana sarık ya lehember van zihn dagir kiryan tine zaman Fahrettin duaşana zindi de linav çahvan dinere o bederdura xara bitirki tak. Leser rexneya Mehmet beşerm dibeşe u dibeca havalen min bitirki taxıbın. Yani ev bitirki nizanın jberve ebwara tirki taxıbın. هنجه تاوی جیا زندانیین ما کمه چی داتر لعالیدن محمد وکو حوال خطاب پیشکشوانده که او اوکی گندی دوی باجارا دیتین او گندین ترکانجی متروپول بناو دکن دبیجا آبی او هی آبی ولا او صافی بکن ev kesidi, ev kesitiyon ha ev bahs dikin, yani peşkeşvan. Dikada çapamani de lehenge. Lehenge jiberku ihtimalek mazın, بدهان تیوی روزنامه و قنال سروک آوا کرین در فتا آخافتن نادر محمد اجعالان کو چوه دوشانه کیا تیت توکه ده درد خواه جفاهرتین رد بیش. گلو رخنین محمد اجعالان بناوی سروک دکه تشتین جریزه نه؟ نه هکه نه بناوی سروک جی بکه نه جریزه بحثا خطره لسر انتولوژیا گلی کرد دکه تماشا بکن چیستین جی چاپمنیه مدر ناکبه مانه لازم بی به مهان افرخنه ده گوه مده اولان بده چما دنگ جوان در ناکبه؟ در ناکبه جبر که او جامعین لوان دران هست دبازینین جزوی و کردی ترکاندنه او ترکی زمان دایگاه ها قبول کرنه از ویداویه لسر وی خالی پرده هزرم گلو پرزگیری که ما کردان یا هف بهیستنی درکتیه ام ایدی نکارن گوهداری هف بکن دما دو کس به هف رد دونو دستینن بحثا تشتکی دکن براستی جی دنگی هف دبهیزن یان نه
Ez باور dikim dengi hev nabîs. Ji ber ku dibin hişê me hemiya de qodên ezberkirî çê hatine avakirin. Qodên ezberkirî, zihniyet, zanîn û heyîna me di wan qoda de hatiye hefs kirin. Di navbera me de dîwarên ji mifriq hene. Du kesmekî bi hev re didin û distînê taxivin têdîtin, ama di rastiyê de gotinê wî li dîwar dikevin dizivirin, qodên wî yê wî jî li dîwar dikevin dizivirin qodê wî. O dîsaya dijî ez bêjim, ihtimalek pir mezin, yani ne ihtimale, ev ji bo min rastiyek bê gotûbêje. Di rewşa heyde pirsgirêka Kurda ya îdeolojî, fikir û nizanim baweriyan û parçeyan nîne. Eşîran nizanim çi nîne. Baweriya pirsgirêka Kurda ya Kurdbiyînê heye. Ew xwest tiştên werin gotin hene, ama ez bawer dikim yê herî xweş gotî û xweştir jî bêje Birêz Mihemed Öcalan e. Em ji hevpeyvînê sê deqeyên din yên asta rêvebirên mêyên zihndagirkirî û maaşdar gihatînê zelal û vekirî derhatê xeber çavan guhdar bikin û dawî li davaşa xwe ya îro bî. Bakur Kürdi kadan diye. Tehliketi boş ver de. Kürdiye haka diye. Ama Rojava Kürdiye haya. Mücadele bitne hep terkevne. Rojava hep terkevne. Kürdiye hana diye. Havala va başur Kürdi kadan. Bakur mu Bakur Kürdi ne mu ya? Sedi haçti çüye ya. Her atıva Diyarbakır'da dave keve. Di çarşıya Diyarbakır'a keve. Her demokratik kurum evan gördar biken. Eğer kelime Kürdi be havra sur Kürtü çi dve bebeği. Sahtekarın ya. Sahtekarın ya. Vakil medari khara Kürdi şora nakın ya. Levar haram zift katran be ya. Emegi Kürda ya. Emegi Kürda diyeyim ha. Ne emegi mi? Emegi Kürda. Seruk diye derken ben de paramparça bitme bana diyor. Azle kabul nakım diyor. Ve gidişat ya kabul nakım. Giran şora. Ama dert mediye gotun dedin. Ade binara. Bırak kidi ve çıbıra büyük. Ade ve devam bükme. Rastya vitişti. Ya me bu Kürde tam bina. Ya jibram rasta rast büyük ki. Am kamalistim. Tamam. Zaman bana tekçilik edin. Ne vada renk zitinir. Çünkü tekçilik edin. 40'lık tane. Kürdü tıkadı hakirme. Tekçilik edin. Bırak bibisi. Belki de bisine ecna. Beraber kavaf. Hadi bikin ya. Ana güçleşene de tek odar bikin. Feda Araban ne ya? Aybe ya. Valla delal. Eğer biz tu haftanın hasinak çek bine henak ve madde bine çi ve hayatı ma darate düve serok başa yine bike biz tu haftanın hasinak da çek ve dere hasine çürmüş mü ya? Ne morani adet baştan ya. Tuncanın belki un berdengi zaman çima via perskir henek henin derdori avukati kevn me dibêjin serok ne İmraniye yine vay el azlah dine cakel camir ropotaş kim lam go dino bisakne ya din ava ne büyütüye Ahmet Zeki Okçuoğlu. Ha? Ahmet Zeki Okçuoğlu. Ahmet Zeki Okçuoğlu. Burayı kaç kaki baklı. Bukay dine lam go bisakne. Libira tifte cakel ropotaş kim mina diga kodi diye vaad diker ki din. Deravat ki saktakara. Abha bir haftalı darma. Sarık doğru da çürmüş bir yer. Hamle şerefsiz de beş oranaka. Veya ne doğru kâve kelime benzi. Ama haptisti mi hava gördar kır. Yine bir kâvi şermedar dikme. Sarık dve hücrede halliye kadiye ya. Çıto ve dve. Ahmet Zeki Okçuoğlu. Deravat ki ya bre deravanaka ya. Sarık zıvırdar tıkine dvene vakti görüşe düğütine bırak. Çıkan di derep çini sakta kâra ya. Bine bas yoruna
Naxadim ji devîm derkevin. Hema karşılığı vê vaye. İstektekara. Peki va derdorana mesela em bêjin çi dikeve destê wan mesela tiştekî were sextekarî dikin çi yani fayda wan çi ye menfaata wan çi ye? Evvela evstevê xwe jiyan bikin ha. Di medyada vê nevê kesek wan nas nake ha. Qeyte wan ne Kurdin. Ne mesela Kurdan. Qeyte wana xwe yaşatmış bikin. Jiyane bikin. Dera da var naxweyin. Qeyte wan vanana 24 tahta cî xweş dane. 24 tahta paylaşıma dikine. Sahtekarlığı dikine. Her Kurdistan giyer rahatçığa. Siz desteğine bir herin bikin. Wacı guhdark? Hevali Muhammed binavê serokatiyê di aliyên wekû dijberê hev dixuyên bi heman gotina pênasa dike. Fêhmkirina aliyê hestêkûcê sergûyê mîta Tirkan ji bo me ne zehmet. Ji enkî bi heta bi roja me ev dehbe bîne xencerek zincargirtî û di pişta gelê Kurd de hatine daşkan. Ama bi rastî jî ji bo aliyê din şermek dilqelqîn û ji şermê jî wê vetir gunehek mezin û firçek heram diye. Wekû rewşenbîrek Kurd min Kurdistan serbestî û azadiyek bi Tirkî navê. Ez bawer dikim û ne tenê bawer dikim baş jî dizanim her kesê bi navê tevgera azadiyê derketê re di vê nêrînê de. Ama hin kesên ne di ferqa xetertiya heyî de û hevserên xwe qetandîn dibin sebeb mirov bax. Di dawî de dixwazim vê bangê bikim. Birêz Muhammed Öcalan wekû kesek emrê xwe dayî lê kulîna vî zimanî û di dawî de guhatî encamê Kurdî ne amêrê ragihandinê ontolojiya Kurda ye ji we lave û rica dike. Ev têkoşîna pîroz û heyatî ya we dest pê kirî bilind û dijwartir bike. Wekû gelê Kurd em li milê we ne, bi were ne û li cem we ne. Serkeftin ya Kurd û Kurdî ye ne xwe zehmet. Dîsa cihtikê gotinê min ji van zêhindagirkiriya re jî heye. Bi qasî misqala zir ji niyeta we ya baş gumana me nîne. Li xwe vegerin Kurdî ji zanîna we pir mezintir û bihêztir e. Heke hûn vê hêlwesta xwe vî tarzê xwe yê jiyanê berdewam bikin hûnê ji dêrê jî û ji mizgevtê jî bibin û hetka hewaya her. Heta bi mijarek din bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê